Dem baş temaşevan û şopînerên Rêbaz News li her derî xelekeke nû ji bernameya Hevdîtina Rêbaz ji we re pêşkêş dike. Di vê xelekê de em ê li ser êrîş û gefên pkk li ser xeta netewiya Kurdî, şewitandina baragehên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û partiyên wê û hewlên têkdana seqamgîriya Başûrê Kurdistanê û guhertina demografiya Şingalê, rewş û pêşhateyên Rojava û Başûrê Kurdistanê û deverê, guhertinên pîvanên navdewletî û bandora wan li ser deverê û gelê Kurd rawestin. Li gel mêvanê xwe yê hêja yê vê xelekê, akademînas û siyasetmedarê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê Doktor Hemed Salih Cuma gengeşe bikin. Bûyer û pîlan û siyasetên li ser Kurdan tên meşandin bêhtir şirove û zelal bikin. Doktor tu bi xêr hatî ji vê xelekê ji hevdîtina Rêbaz. Em gelek kêfxweş in ku tu mêvanê me yî vê xelekê yî. Destpêkê de dixwazim xwendin yan jî nirxandina te ji rewş û pêşhateyên Kurdistanê re di vê demê de bibîzim çi ye? Em çiqasî li ser rewş û zênata welatê xwe, miletê xwe re bidin xuyanî kirin, wiha diha miletê me bêtir sor dibe ji bona serxwebûna xwe têk pirsa xwe digî. Berî her tiştê divê em îro Kurd di dorhêla xwe bigîn, di karîna xwe de, di dijminê siyaseta dijminatiya xwe û hê jî bêtir dijminê xwe de û hê jî bêtir di ev siyaseta îro di dinyayê de tê kirin li dora me. Em jî beşek in ji mêjûya van miletan bi carekê. Hîç rojeke roja seranserê mêjûyê de miletên dinyayê di demeke wa hestiyar û metirsîdar berê gelek ceng û şer di cîhanê çêbûne ji bo nimûne şerê yekem û duwem lê bila em îro gava em dîn ev nakokî û pevçûna di navbera dewletên wekî zal û zil di navbera Amerîka û Rûsya çêdibin, NATO du hevalbendê wê de em dibînin ku metirsîdareke mezin li ser miletê me. Em hêvîdar in. Ku ev miletana bi carekê bû. Em jî nav wan de bi aşîtî pirsê xwe bidin biçarekirin li qazanc û berjewendiya hevbeşî hemû miletan. Hîç rojekê ji roja pevçûn û şer û ceng di qazanca welat û mileta de nîye. Miletê Kurd di seranserê mîjûa xwe de ewî xwestî yekî pirsên xwe li gel dijminê xwe, neyarê xwe bi aştî de bide çarekirin. Hêvîdar in. Ku ev miletê dinyayê bi carekê re şev û roj xebatê bikin ji bona aşîtîkirina, demokratîkirina cîhanê û hêvîdar in ku ev tundbûna navbera Rûsya û Amerîka di ji alîkî du hevalbendên wan bi şêweyekî aştî be ji ber bi rastî metirsiyeke mezin û eva nîgeranekê ji bo me hemû miletan û her wiha ji bo miletê Kurd jî. Doktor, di vê demê de çi guhertin di pîvanan, di mewazînê dewlî de çi guhertin çêbûne, her wiha çi bandorê li ser Kurdan bike? Belê, evaya guhertinê pir mezin dinya çêbûne. Cenga cîhanî yekem de, cenga cîhanî duwem de, di ketina Rûsya de, di tevaya çend serekên vê cîhanê hebûn ku wan dinya dimeşandin zema Spanî û Portugalî de, di zemanê Îngilîz û Fransî de, di zemanê Rûsya û Amerîkê de îro em dibînin ku berê du alî bûn, sê alî bûn, çar alî ana di vê dema me de Amerîka kir yek alî bû. Ana Rûsya serê xwe li ber berz dike ku bi tu rengekî bi yek serêtiyê razî nabe û evaya pevçûneke ki metirsiyeke her du dewletên mezin in. Her du dewletên ki ewana xwedanê çekê atomî ne û dizanin ku ew dikarin hevdu ji vê cîhanê hilînin û evaya metirsiyeke li ser Miletên cîhanê û li ser me Kurdan jî. Li deverên Kurdî wekû gelê Kurd wê çi bandorê bike ev şerê ku êrîşa Rûsya li ser Ev şerê bandoreke pir mezin li ne li ser me li ser seranserê dinyayê. Ji bona nimûne bes û tenha em binerin bi çi hatî serê van miletên Rojhilata em em jî nav de ne. Bes û tenha bi nemana genim û nemana nan Bes ji alî aborî de ji bo ra xurakê bê çûye bê serê wan. Lê baş e eger ceng bê û têkevan navbera Rûsya û Amerîka de û NATO de ke ew van cihê me bigirin wê bigirin 100%. Yanî ew ê şerekî mezin nava wan de bandoreke pir mezin li ser nebe ser cîhan bi carekê bê û hê jî bêtir li ser cîhana siyem ku cîhana siyem bi tu rengekî Rûsya bi ya Amerîka beramberî wan jî bê merc û bê qeyd wê xwe ber destê wan bike. Mebesta min ew bû doktor hebûna Rûsya li deverê bi taybet li Sûriye li Rojavayê Kurdistanê. Ta çiqasî bi bandor li Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê bike yanî? Wê bandoreke pir mezin. Û Rûsya bi hemû awayekî van cihayê bide bigirtin û têxibin jêr destiya xwe. Ne eyb û ne guneh. Û Amerîka jî nikare tu karî beramberî Rûsya bike. Hîç. Baş e. Ji ber ku siyaseta Rûsya dayê xuyanîkirin bi şêweyekî bînimûneyê di mîjûa cengê de. Di ceng armanca cenga wê ku ewan şer bike bi çekên berê nexêr bi çekên atomî û ne beramberî hevalbendên Amerîka xweser bi çekên atomî beramberî biryara Rûsya beramberî Amerîka û ew dizane. Ew dizane ku ev çekêke ew bikare beramberî Amerîka bikar bîne Amerîka jî û biryar dayî ku dizane gava Amerîka here wê ev Rûsya jî biryar dayî ku bi çekê atomî xwe ser li Amerîka xîne ji ber vê yeke han eva metirsiyeke pir mezin xistî nava cerg û hinavê Amerîka hevalbendê wê jî û dibêje evaya mirovekî dîn e. Lê ev teva stratejiya Rûsyayê ye û bi ser û nîşana bi serketina wî jî ji ber ku Amerîkan naxwaze bi ti rengî ne Amerîkan û ne jî hevalbendê yê ku şerê Rûsya bike. Doktor eger em li ser kiryar û binpêkirinên pkk li Rojavayê Kurdistanê rawestin her wiha li ser Başûr li êrîşa li ser Şingalê dikir eger em ji Rojava dest pê bikin Yanî ev demeke dirêj e pkk rê nade tu serkeftin, çi destkeftinek bo gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê were kirin, nahêle danûstandin biserkevin, binpêkirinan dikin, kiryarên kirêt dikin, em bêjin nivîsgehên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di vê dema dawiyê de bi piranî hatin şewtandin, partiyên bi ser ve nivîsgehên wan tev hatine şewtandin. Berîna te de Sedemên vê gavê çi ne ku pkk yan jî milîsên PYD yanî ev hilmet bi eşkere li dijî xeta netewî gurtir kir, geştir kiriye? Zane ge em temaşeyî mîjûa miletê Kurd bikin. Seraserî mîjûyê de. Dijminê me çi ji Ereb be, çi ji Tirk be, çi ji Faris be, ew hêzên di nava me de bi dijî me bi kar anîn. Di bin hemû navekî de. Û bi wan em dane bi xistin ji ber ku ev hêzana bi arzantirîn tiştê ku tu miletekî ji hundir dide bi saya ser hêzî wî. Lê gava ge ev ev şêweyê han ji bal dijminê me neçûyî serî, neçar bûne ku sipayê xwe bi kar bînin. Lê ew serhildanên Kurd yan jî daxwazê Kurd serkut bikin. Gava gev her du şêweyên han jî nehatin serketin, Dijminê me seranserî mîjûd heta vê roja me jî çûnî cem dostê me ê ki pişta me girtine ew razî kirine û pê em xistine. Belam dewleta Tirkî pir dewleta Tirkiye, Îran yan jî Ereb ev bi kar tînin vê siyaseta kevn ku dijmin dijmin diriya hundir dibidin bixistin û pkk ji bo vê jî dewleta Tirkiye weke her car nema gi Rola beg û axayê me û şêxê me û dost û hevalê wan bi cihad partiyeke wiha çêkirin bi navê Çepgerî Aşkuzan bi çi navî ji bona ku ew miletê Kurd ji di tişta bê par bike. Yek di nava hundirê wî de û hê jî bêtir di derve de. Ku xebata miletê Kurd xebateke rewa ye, xebata miletê hemû dinyayê ku ev xebata hem bi weke pkk bi terorîst danîn û em dizanin. Ku xebata miletê Kurd ne terorîst e, lê kir terorîst ji bo kes piştayê neke. Ji ber Kurd bê piştgirtin nikare bi tu rengekî xebata xwe yî azadî bide bi ser xistinê rewa. Ji ber vê kan pkk yedekek bû. Pkk destekek e. Pkk Tirka mîtê Tirkî ew kiriye û ewaye îro di bazara xebata miletê dijî miletê Kurd de çi şebîhê Sûrî bin ya jî pasdarê Îranê bin vê rê re dibin. Pkk tiştekî wan û xebata miletê Kurd ne ji bal me Kurda be ku ev vê dibêjin ji bal ji bal dostê Kurd hemû be û ji bal tevaya cîhanê pkk îro bi rêxistineke terorîstî bi dijî miletê Kurd e bi tu rengekî ewaye ne dijî Erebayê. Ne jî Tirkayê û ne jî dijî Farisayê. Hemû siyasetê bi careke ji bona xebata miletê Kurd bide serkutkirin bi navê bi navê Kurd. Û ji ber vê kehan jî ew hîç terximî nekirine. Çi şebîhê Sûrî bin, çi pasdarê Îranî bin ya mîtê Tirkî bin. Û hîç cuda û îro ro ji wan jî lawaztir nîyê di nava Kurdistanê de. Çi Îran Çi Sûrî, çi Iraq, çi jî Tirkî pişta wan dikin. Ma kê pişta? PKK digire li Kurdistana Tirkiye digire, Îran digire, Sûriye digire yan jî DAIŞ'ên xilxaliyên Îranî û yan jî DAIŞ'ên Ereb. Çi Gurêl Malikî be yan jî Îbadî be teva pişt ana heta niha jî maaşê xwe ji wan werdigirin. Ew siyaseta ke ew ser dirin ev siyaseta dijminê me ye. Lê miletê me pêşyar û şensê me baş e ku dewletên derve bi carekê vê nas dikin. Ji ber vê yekê han îro rol nema handana PKK bi handana Kurda dizanin ku di hundir de nexêr. Ev handana PKK bi handana Tirkiye dizanin, bi handana Îranê zanin, bi handana Sûrî û Şebîhê û DAIŞ'ên Iraqî zemanê xwe de didin xuyanî kirin di vê dema me de. Yanî em tişt şensekî pir mezin e ku PKK hatiye rût û qûtkirin di nava cîhanê de û her wiha ji nava miletê me de. Ê baş e, ji xwe dipirsim ez. Eger dewleta Tirkiye nikare îro xebata me yî millî yê rewa serkut bike, yan jî Sûrî, yan jî Iraq, yan jî Îran, wê çawa ev sêwiyên DAIŞ û CAIŞên pkk bikaribin bikaribin xebata miletê xwe ana li ber xirrîna mirînê hikûmeta Iraqê yê ewana îro di jibûna xwe de di nekokiya xwe li gel Îranê de dixwaze pkk bide derxistin û em jî yarmeta wê dikin ne eyb ne guneh û ewana ketine xefkeke hîç bi tu rengekî dibêjî pkk bikaribe xwe ji vê xefkê derxîne xwe dane eva dawiya pkk yê. Di di ewrê di Şingalê ji ber ku Şingalê cihekî wê taybetî heye di nava siyaseta nav dewletan de. Ewaya cihê Îranê ji wir de gi bigê bigê Sûrî û bigê Bêrûdê û her wiha jî gi metirsiyeke mezin li ser qazanc û berjewendiyên Îsraîlê ne ku ewaya zal li dinyayê û Rûsya razî nabe. Belê, em ê vegerin babeta êrîşên Şengalê û destwerdana PKK'ê li wê de ku rê nadê derkeve lê beriya wê doktor Ez dixwazim vê yekê bêjim, çavdêrên Kurd dibêjin herdem pkk li kîja parçeyê Kurdistanê hebe, tim buhaneyan didê Tirkiyê da derbasî wan devera be, kontrol bike. Bi sedema wê jî bi sedan gundên Başûrê Kurdistanê îro xelkê wê na jê derbider bûne. Tirkiye derbasî korahiya Herêma Kurdistanê bûye. Li Rojavayê Kurdistanê jî Efrîn, Serêkaniyê Girêspî radestî Tirkiyê grûpên çekdar kirin û heta niha jî her sê bajar xelkê wa qelenê vê yekê din. Di vê dema dawiyê de sedem çi ne ku Tirkiyê yanî êrîşên xwe li ser PKK'ê gurtir kirine? Gelo ew jî girêdayî guhertinên pîvanên navdewletî ye yan na? Zane pkk Tirk ne dijî PKK'ê Tirk dijî Kurd e û pkk xizmeta wê dike. Pkk beşek ji mîtê Tirk e. Beşek ji pasdarê Îranî, beşek ji şebîhê Sûrî, ji DAIŞên CAIŞên Iraqî. Ev e dijî miletê min. Kî bi kar bîne ev e di bazarê bazarê bedbextiya mezin de, xiyaneta mezin de amade yî. Tirkiye Tirkiye ew dibêje daxwaza wê ew e ne ji bona xizmeta daxwaza ew e ge ew e xizmeta Tirk bike, xizmeta Îran bike, xizmeta Iraq û Sûriyê bike. Ev e seranserê mêjûyê îro ji vî karê dike. Ew fermanê didinê. Di van fermanê xwe de ew ew çawa ge ba tu eger xizmeta welatê xwe bike divê çawa em xizmeta Kurdistana Iraqê bikin divê xizmeta Tirkiye Kurdistana Tirkiye jî bikin Îran û Sûriyê ew nexêr. Ew Tirkiye tînin vê derê bi fermana Tirkiye fermana Îranê. Îranê wan dişîne vê derê. Îranê wan dişîne dişîne Şingalê. Îranê wan dişîne Sûrî. Wextê makê hikûmeta ne hikûmeta Îran jî ji ber vê kan heta îro jî mûçeyên xwe PKK ji Heşda Şehbî distîne. Tu dizanî gewrêtirîn dijûn me hîç ferq navbera DAIŞên, CAIŞên Heşda Şehbî de û Seddam de nîyê. Ne Nûrîl Malikî û ne jî Îbadî yek in ku evana destê xwe xistina ve destê wan di ji bona nimûne di Şingalê de yan jî di Kurdistana Sûrî de yan jî li Îranê jî ji bo xatirê çavê Mal Tirkiye tiştê ku wan kir di mêjûyê nebûnê. Ew bajar û gundê Tirkiye vala kirin, bi sedan gundê wan ji derxistin ji wan siyas ewana projeyê Tirkiye bi kar tînin di nava xebata miletê Kurd de. Û her wiha jî projeyê Îranê û Tirkiye û Iraqê jî di Sûrî de bi kar tînin û hê jî bêtir niha di nava Kurdistanan. Lê şansê me baş e. Şansekî pir mezin ji Kurd derketî ku pkk. Bi şêweyekî fermî di seranserê dinyayê de bi rêxistineke terorîstî nala Îranê didin xuyanîkirin. Nala Erdogan didin xuyanîkirin ki DAIŞ'ê Erdogan in, bi nala DAIŞ'ên Sûrî û CAŞ'ên Iraqî didin xuyanîkirin. Û ev e gewretirîn xizmetê ji bona miletê Kurd ki bikaribe bide xuyanîkirin ku evana ne Kurd in. Ma çawa û çima kê Erdogan girt? Xwe ne Tirkiye girt. Tirkiye nexwestiye ki Erdogan bigire û Îsraîl hat teslîmî Erdogan kir ji bona giş dinyayê bêj ki ew ne xebatvanê Kurd ji ber ku Îsraîl nikarî pişta Kurda bigirta Erdogan DAIŞ bû. Ê Tirkiye bû. Û hat got bavê min bavê min Kurdê dayika min Faris û ez bi dibêhêlin ez xincerekê li pişta jêrê Kurdistan xînim herma Kurdistanê xînim. Ji Tirkan dibêje. Ê baş e evaya rêberê wan bê. Evaya û tevaya siyaseta rêberiya wan rêberiyeke ke evaya ji Tirkiyê kar dikin, ji Îranê kar dikin, ji Iraqê û Sûriyê kar tiştekî wan û Kurdayetî vevdû neketî ji ev çawa gazînê ji wan bikin. Dê şev û roj ev miletê xwe bêjin. Evana evana ne bi navê ku eva terorîst in dijî Dijî miletê me ne û nahêlin bi tu rengekî ku miletek pişta me bigirin. Ji ber ku evana ne ji bo miletê xwe kar dikin, ji bo van dijminên Kurdistanê kar dikin. Te behsa Îranê kir doktor. Di van mehên derbasbûyî de, van çend rojên derbasbûyî de eger em bêjin, çend caran Îranê bi eşkere Herêma Kurdistanê topbaran kir, armanc kir, gef lê hatine xwarin. Yanî Fişarê li ser Herêma Kurdistanê dike. Li beramberî vê li Rojavayê Kurdistanê serkirdeyên PNK'ê di nav wan de Cemal Şêx Baqî yanî piştevaniya vê êrîşê ser Herêma Kurdistanê kir. Her wiha gef li malbatên pêşmergeyên roj xwarine. Bi eşkere jî digot yanî derbarê wê projeya Herêma Kurdistanê ku projeyeke wê ya xazê heye dixwaze bike digot çawa yanî Îran qe vê yekê qebûl nake em ê çawa qebûl nekin yanî ew bi çi bi çi sîfetê yanî ew vê gotinê dibêje. Yanî divê em vê rastî bibînin. Ev êrîşa Îranê min ji te re gotiye vê êrîşek ji neçariyê bû. Hîç di seranserî mêjûa Îranê de Ge ewaya Iraq di vê dema xwe de ji dema Exmenî de jî û di vê dawiyê de jî Îran her kat û zeman bi avadaniyek xwe dayê xwe bi wek ustandarek xwe. Baş e gava ke Îran zal e li ser Iraq û Kurdistan ne wek qilçixekî wek giştekî çavê de bi nemankirina wê na yarmetiya nemankirina dewleta Zalbûna dewleta Îranê li Iraqê ez ji xwe dipirsim. Gelo Îran bi vê siyaseta han ji xurtbûna xwe ya ji lewazbûna xwe pê radibe ku bi vê rengî êrîşî nema bi destikên xwe be, çi yekitî be yan jî hêzên din ên Iraqî bin, goran bin yan jî pkk be bikaribin di vê qilçiq û gîsnê hanê ji çavê xwe derxînin. Êrîş dike û avaya bi eşkere. Ne bi dizî û ewa ne dijî me ye. Eger dijî me ba ew ê dike û bi tena xwe em bana wê tepek li serê me xist eger em dikarîbû ne eyb û ne gune bes e ne bi tenê ne. Îro ji pişta Kurd xurtir nîye ku di îro şer di navbera Îran Kurda û Îranê îro şer ana di vê herêma Kurdistanê de li vê li vê dewleta Iraqê di navbera Amerîka û Rûsya de ye Amerîka û Îran de ye di navbera Amerîka û Îsra Îran û Îsraîl de ye û ez dixwazim ji wer bê ji bo em tê bînin gora têgihiştina min. Şerê pêkeve di navbera Îsraîl û Îranê de yan jî Amerîka û Îranê de wê ji Iraqê vêkeve û di Kurdistanê bê derbaskirin bi nemana dewleta Îranê û vê dizane. Baş e çi gazînê em ji Îranê bikin? Hîç rê li ber tune ye. Hîç. Ew dixwaze ki me bitirsîne. Û vê tirsa xwe divê em ê li wexînin eşkere dibêjin. Hûn li ser dijî aramî û asayîşa welatê me kar dikin. Yanî nemana xwe di hebûna me de ji ber gem pişta Sedr dikin. Ji bo nimûne yanî ew dizane ke em çi têra me heye li ser piştgirtina Sedr. Ya Sedr lê Sedr piştayê tê girtin ji bal NATO, ji bal Amerîka û hê jî bêtir ji bal dewletê Kendavê, ji bal Îsraîl ve û em jî ew dizanin eger em pişta Sedr negirin Sedr nikare xwe li ber wan bigire û hemû cîhan bi carekê be. Îro pişta vê siyaseta me, ev hevalbendiya me. Li gel Sedr gisê qolî pişta wê digirin. Îran ji vê tirse. Ji ber vê yekê divê em em çawa bi çavekî rasteqîne, rast û duristî li armanca dijminê xwe bin li vê kanî wez'ê wî çawa ye? Hêç seranserî wî ji wê de. Ji pêla Eqmenê heta niha Îran neketiye tengaviyekî wekî îro ku bi saya serê vê hevalbentiya sêqolî navbera me bi nemana xwe ve. Îro Îran ketiye man û nemana xwe ve ku ew ji Iraq derket, ji Lubnan derket, ji Lubnan derket, Sûriyê derket, Sûriyê derket, Îran tê perçekirin û tê bindestkirin û perçekirina êdî pênc nava pênc dewleta tê ev Îrana tu dibîn namîne. Baş min ji xwe dipirsim gelo mafê Îranê heye tiştêk jê bê li gor eqlê bike lê jê nayê. Hîç rojeke ji seranserê mêjûyê de Îran nema dikare bi alîkariya Yekitî ve ya Goran ve yan jî Musulmanên wek Elî Bapîr be yan jî PKK ve ke ew bikare bi gaveke hîn gaveke tevî ku nav bes divê em bizanin. Îro siyaseta Kurd siyasetekî pir rewayî pir rast jî. Di dema vê dema me di cara pêşî bi Kurd siyaset ne wek siyaset dîplomasiyeteke pir bilind dike nerm. Em ne dijminê ereban in, em ne dijminê tirkan in, em ne dijminê farisan in. Em dixwazin wek wan bi hev re di qazanc û berjewendiya hevbeşî bijîn ku ew nikarin. Ew ereb razî ne. Tirk dizanin. Yekitî bi xwe dizane ku ew dijminatiya ji bo herema Kurdistanê PKK bi qazanca wan nayê bi binemana wan lê ew fermana xwe rast û dirêj ji Îranê werdigirin. Û îro dijminê me yê serekî Û ew me bi serekî dakin, em ji wan jî bi serekî didin. Ne eyb û ne guneh e. Baş e doktor, ez dixwazim li ser pêşhateyên dawî ê Rojavayê Kurdistanê bisekinim. Berî demekê di hevdîtineke dawiyê de ya Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel aliyê Amerîkî û fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanî wekû Gerantorê PNG danûstandinên Kurdî Kurdî de di wê hevdîtinê de Mezlûm Kobanî bi eşkere ji Serokatiya Desteya Serokatiya ENKSê xwestibû ku her şerek Dijî pkk li deverê were kirin yan jî pkk were êşandin, divê ENKSê helwêsteke xwe li beramber bide. Divê yekê çawa dixwînê? Yanê Kurd, Amerîka, Rûsya bi hemû awayekî dixwaze aramî û asayîş têkeve nava Kurda. Bes Îran naxwaze birayê min. Nek tê bêje û ana kî zal e li wir? Îranî, Qendîl zal e, Îran zane. Belam Amerîka pir bi aqil e nedir. Ew dixwaze ji alîkî dê hîç PKK li Kurdistana Sûriyê nikare gavekê bavêje bêyî bêyî Amerîka fermo. Amerîka pir bênavê pir fireh û zanebûn kar dike. Ew dixwaze yê bi piştgirtina hevalbendên wan PKK li wê derê ki navbera wan û Sûrî xerab bike û bide xuyanîkirin ku evana tesîra wan tune. Ji ber wan hikûmeta Sûrî û van cem van evê gel Amerîka bi noker datîne. Ma ji vê baştir heye ki hundirê wê dê bê peqand û tiştek di destê PKK li wir tune yî. Ana destê Amerîka dê. Amerîka vê dixwaze ki di navbera wan û Sûrî dê biteqîne û ewana wana bi DAIŞ datînin. Ême ême wek Kurd dixwazin ki nerm bin. Ew siyaseta em dostê Amerîka ne. Em dostê Hemû ew ew kirinên li Sûriye din bes ewana naxwazin. Ewana bi lezbûna nemankirina xwe dixwazin. Ana ji bo ne nimûne. Ma çima sînor hat girtin? Me sînor girt ya Îran girt. Hevalbendê Îranê girtin. Ev dijminatiya îro xwepêşandanê ku li derve dikin çi li Îngiltera bi çi Swêd be ya jî donê li Sûrî be kî dik Îran dike birayê min. Dijî me. Dijî em Ge em hemû hêzên xwe bi carekê bi kar tînin ji bona Kurdên Îranê, Kurdistana Tirkiyê, Kurdistana Sûriyê bi ser kevin. Ma te çi xirabî kirî? Baş e doktor, ez dixwazim berê xwe bidim bûyerên Şingalê. Tiştê ku niha li Şingalê diqewimê, şerê di navbera çekdarên pkk, milîsên Heşda Şebî li wê derê, milîsên ser Îranê ve, şerê wan beramber artêşa Iraqê. Çi çêdibe? Xwendina te ji vê şerî re çi ye? Ev şera ne şer navbera Kurdê ye û ne navbera Kurd û navbera Îranê û di navbera Amerîka de ye ku hikûmeta Iraqê temsîla siyaseta Amerîka dike li dijî Îranê de dibin nav û nîşana dijbûna wan beramberî pkk. Ne divê em vê rastiyê bizanin. Îro ev şerê han ne şerekî. Me û pkk yan şerê hikûmeta Iraqê ew biryar dane ku pkk divê divê pkk û hevalbendên Îranî bi carekê vê Şingalê derkevin ji ber cihekî wê stratejî pir mezin heye di gihandina derbasbûna Sûrî de û di gihandina Lubnanê de û di dijbûna wan de beramberî Îsraîl de. Ne eyb ne gune. Ji ber çi PKK dernakeve rê nadê ew rêkeftin navbera. Îran nahêlin ew PKK dixwaze derkeve. Îran nahêlin. Îran dibêje aleyhi ve ala daê ya Reb heta yek bimîne û hîç tu tu kes ji wan tune û hinkê bê PKK hebû li wê derê nebûn û evaya jî dûr ya nêzîk ez dixwazim ser bêjim evaya xelatekî bi vê siyaseta ke PKK sedbîne ku bi lezbûna xwe ve namîne û ji evaya bi serkeftineke gewre ji bo miletê Kurd çi li Sûrî jî gava li Şingalê nema li Sûrî jî namîne. Yani eva rastiyeke û evaya mizgîneke ku hikûmeta Iraqê vî karê dike. Ev beşekin ji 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 hevalbendê Îranê li Iraqê. Doktor yanî pkk ne dihêlê Şengalê Şengaliya re bê, ne dihêlê Şengal Herêma Kurdistanê jî wê birêve bibê. Her wiha dixwaze bi tenê Heşda Şe'bî li wê de bimîne, di bin sîwana Îranê de bimîne. Rast e. Durist e. Xwe Heşda Şe'bî kî ye ez bibim? Heşd ana sê ev pevçûna ku dibe di navbera Heşda Şe'bî û hikûmeta Iraqê di navbera Heşda Şe'bî û Kurdan nîyî, di navbera Îran û Amerîka û Îsraîl de yî. Ev rastiya wê yî. Û ev metirsiya Îranê bi her awayekî ew nahêlin bi aşîtî çi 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 pkk li Şingalê heye. Miletê Şingalê bi xwe gava hilbijartin çi wê ji wan derneket. Eger digot hemû em wê neriya wê dikin. Şingal îro bûyê gîsnek di çavê siyaseta Îranê nemakirina wê de. Bûyê bertalekî xurt ji bona miletê Kurd ge em îro ro hikûmeta Iraqê bi bi hemû quweta xwe wê li wan dixwe Îran ne li ew li PKK dixwe divê em vê rastî hikûmeta Iraqê li Îranê dixînin birayê min. Şereke şerekî di navbera Heşda Şebî û di navbera hikûmeta Iraqê di di Şingalê dest pê dike û di encamê de wê de ev agirê han Şingalê ew wan derdike û di navbera Iraqê tê de dan şerekî bi man û nemanê di navbera Heşda Şebî û dewleta Iraqê hatî de di navbera Sedr û hevalbendî wî di bi carekê be. Ev şere şerekî tê bêje em pir bi sadebûn lê temaş dê tu bi kwîr lê binere. Ev şere di navbera Amerîka de rast û durust û Îran de di navbera Îsraîl û Amerîka û Îran de di navbera Îsraîl û Îran de di navbera NATO û Îran de û hûn jî pişta wê digirin eyb nebûne. Tu xwe re temaşe bike bêkanî helwesta Rûs Di destûra wan de beramberî çarekirina pirsa Kurd û a Sûrî çawa jê baştir nîyê. Rûs bi hemû rengekî dixwaze pirsa Sûrî weke Almanya, weke Nemsa bike du sektor. Sektorekî Rûsî û sektorekî wan li hevdu bikin bila Îran razî nabe. Îro ew pevçûna di navbera Rûsya û Îran dibî bênimûneyî. Îran ketiye xefkeke hevderan derketina wê tune ye. Şingalê bê hingê pkk hebû hinkê wê tune bû û li Qendîlî jî namînin. Û li Sûrî jî bo xatirê çavên yanî ev ev kirina han prosesê han prosesê man û nemanê yê ji bona ne ji bona pkk ne xêr ne ji bona Heşda Şebî ji bona Îranê. Û eva di encamê de em bivên nevên wê li Îranê xîne. Eg Amerîka naxwaze Îranê. Amerîka Naxwaze bi tu rengekî û ji Îranê natirse. Bes êk ji Îranê tirse û biryar dayê Îran nemîne Îsraîlê. Ev rastiyeke em ji ber vê yeke han donê Îran hatiye. Çi dibêje sarox avêtine vê derê ev wargehekî Mossad li vir. Tu jî zan, ey zanim Ereb hatin vê derê, Iraq hate vê derê, Parlemanê hat got axê tiştek hatine. Yanî ev siyaseta derewê Îran pê re Îran ketiye xefkeke hevdiran û derewê dike ew ji pê bawer nake. Lê evane hemû bi qazanca Kurdayî û bi ziyana nemankirina zalbûna Îranê li Iraqê. Ev dewleta Iraqê ji nava pencê wan derkevin bi saya Kurd, bi saya Sadr û bi saya Sunne ev aya derkev û ewana tirsa herî mezin divê. Peymana han de divê hevalbendiya han Îran û hevalbendiya xwe bi carekê ve di Kurda dibîn, di Partiya Demokratî Kurd de, di helwesta Mesûdî ji ber ku pişta Kurd seranserî mêjûyê de wek îro nehatiye girtin. Û ew vê dizanin. Îran vê dizane. Ji ber vê kan ev hêrîşa gi ala te dibînin li ser Partiya Demokratî Kurdistan ya li ser binemala Barzanî dikin. Kî dikin? Hevalbendî Îranê dikin. Hevalbendê Îranê dikin û hevalbendên Caiş û Daişên Heşda Şebî Iraqî dikin. Xwezî tu va tu bi baştir zanin tu guhdarî li guhdarî. Ew tiştê ji Partiya Demokratî Kurdistan dikin bênimûneyî di ragiyandina xwe de û ava tev dê jî û Partiya Demokratî Kurdistan bî firebûneke ji xwe bersiva wan jî nade. Ma gelo ji vê siyaseta han baştir heye? Vê siyaseta nerm tu çend nerm bê? Ewana bêtir gûr dibin û bi nemana xwe bi lez dikin. Ma karî temaşe bike kanî pkk rewşa ye şeva ji dilê bi rastî de îşê bêtir heye. Yanî li tevaya Kurdistanê doktor, yanî pkk çiqasî heta niha ji ber va siyasetên ku ser gelê Kurd dimeşênê, çiqasî zirar gihandiya mafê gelê Kurd û doza Kurdî? Tu çend bêjî ziyan gihandî mafê miletê Kurd. Ava û avaya jî ne siyaseta PKK'ê, siyaseta Tirkiye bû, siyaseta Iraqê bû, siyaseta Sûrî bû ku evana dijminê me ne. Û nabe bi tu rengekî PKK beşekî ji wan e. Beşekî ke ewa Cahş û Daişê wan bi xwe ne evana ji wan re kar dikin birayê. Bes di peyvê xwe de, di propaganda xwe de Ku ewêna dixwest bi her çarperçeyê Kurdistan bi yek carê azad bike, kewa pir mezin bû, xewneke mezin bû. Lê miletê Kurd dît ke evana bi hustek ji Tirkiyê rizgar nekirine hatine ji bona ke çi tiştê bi destê Kurd keve li Kurdistana jêrîn hilînin yan jî evana xizmeta dijminê me dikin. Ji ber vê ke han eger temaşe bike hîç rojekê roja Di seranserî mîjûa pkk de ya Yekîtî de ya Goran de yan jî Musulmanên me de ewana di qonaxê derbas nebe. Hîç rojek roja xebata miletê Kurd wiha geş nebûye di piştgirtina xwe de. Wiha xurt nebûye di rastiya dîplomasiya xwe de. Ki miletê dewletên zal wek Amerîka, wek NATO, wek Rûsya, wek dewletên Skandinavî ku pişta ji bona nimûne ji te di seranserî mîjûa me de ew pêşwaziya ge Îngiltere ku roleke pir mezin û giran heye di Rojhilata Navîn de û têgihiştina wê de ew pêşwaziya ge li Mesrûr girtin ma bênimûne bû dibêje dijminê me har bû. Har bû. Harbûneke har bûye aqilê beşer tesewir nake ana jî Îran jî û kî wê vê derxîn ji derve? Vê kî ne han? Doktor li gor ezmûna xwe, li gor ezmûna te ya siyasî ya dirêj, niha li gor pêşhateyên deverê, rewşa deverê, gefên pkk, êrîşên ku tên kirin ser Şingalê, gefên serkirdeyên pkk bi eşkere li dijî Herêma Kurdistanê, li dijî xeta netewî li Rojavayê Kurdistanê ew kiryarên şewitandina wan e, li gorî vê ezmûna te ya dirêj, Dever yan jî Kurdistan bi giştî çi sînaryo li pêşiya wê heye di vê dema welê de? Li 5000 sal de. Ji pêla Somerî de cara pêşî navê ku belgeyên Somerî hatî. Wek îro ez bi geşbûn nedîtim. Ez pir bi geşbûn im ne bi saya serê eqlê me, bi saya serê bêeqlê dijûn me. Gi dewleteke wek dewleta Îranê, dewleteke wek dewleta Iraqê, dewleteke wek dewleta Sûrî û Tirkiye nikare Vê herêma Kurdistanê, vê xebata miletê Kurd careke din ji nû ve ser Kurd bû. Çawa? Ev ev cewrikê wan, yan jî ev taziyên wan, yan jî ev pasdar û daş û jaşên wan wê bikaribin xebata miletê Kurd gaveke hin gavekê bir. Ev a tevdî nîşana bi serkeftina me, geşbûna me hîç rojeke ji roja. Ev camêrana Xizmeta welatê me dikin. Mer tu carî min nedîtî di mêjûyê de di terka tu zeman dijminê me bi serkut dikir ji ber nezaniya me bû. Îro ez dibînim ke ev xebata me yê milî ew ew tiştê ke dijminê me ji me dike ev dewletên cenawerên Tirk û Ereb û Faris bi Daş û Caş û xwe ve weke pkk û heta dawiyê ve wilo nebûyî di mêjûya me de. Îro ro Ev dewletên hanî Kurdistanê ji min û te gelekî bileztir in ji wera serxwebûna Kurdistanê. Gelekî îro projeyê di Rojhilata ne ji bona nimûne temaşeyî projeyê Biden bike. Lê ka Biden çi dibêje? Ev ser Iraqê. Ge evaya dixwaze federalekî çêbike. Yanî federaliyekê Kurdistanê be, Şîe û Sunnî be. Ev haya di encamê de ev bikirin. Û bi nemana dewleta dewleta Îranê bî bêdek, bi nemana dewleta Sûrî, bi nemana dewleta Lubnan û heta dawî û veguhertina dewleta Tirkiye di gor bîr û baweriya min rojekê ji roja ez wiha geş nebûme di veguhertina siyaseta dewleta Tirkiye beramberî Kurd de. Belê. Wek çawa di sala 1514 de. Doktor, li beramberî siyasetên PKK'ê ku li ser tevaya gelê Kurd, li tevaya Kurdistanê dimeşîne bi taybet li vê dema dawiyê de li Rojava û Başûrê Kurdistanê bi taybet niha li Şengalê jî li beramberî van siyasetan çi ji gelê Kurd, tevgera rizgarîxwaza Kurdistanî tê xwestin di vê demê de? Yanê îro miletê Kurd bi rastî yek. Hîç rojekê ji seraserî mîjû di miletê Kurd wiha şiyar nebûye. Ne bes tenê di warê siya, di warê dîplomasiyetê de. Îro Kurd çi dixwaze? Dixwaze dostaniyê li gel Ereba bike, dixwaze dostaniyê li gel Tirka bike, dixwaze dostaniyê li gel Îraniya bike û li gel hemû partiyên Kurdistanî. Ev ê hene. Bes evana girêdayî ne birayê min. Pkk girêdayî bi mîtê Tirkî ve jî di xizmeta wan de, bi pasdarê Îran bi Xilxalî ve, bi DAIŞ û CAŞên Heşda Şe'bî çi Nûrî li Malikî yan jê de yan jî bi dewleta Sûrî ve û riya wan eva ne destê wan de. Hemû jî aneketî du alî bûyî. Aliyek jî di destê van camêran de yî, aliyê dî jî destê Amerîkan de yî. Û tu jî zanî ev pevçûna ana nava pkk nava me û pkk ya pkk Kurdistana Rojava de dibe evaya di destê Amerîka de yî. Ji vê jî xweştir nebûyî. Çi gava Amerîka bixwaze hinkê bê ev pkk hew hinkê bê tune bû Çarenûsa pkk wê derkeve ji wê dest pê bike ana dest pê kirina vê nemankirina pkk di Şingalê de yî. Nemankirina wê na di Qendîl de yî. Nemankirina wê na di Kurdistana Ava de û nemakirina wê na di Kurdistana Tirkiyê de. Ev her miskînekî pir mezin û divê em nerm bin. Û divê em vê rastiyê bêjin em ne dijminê pkk ne. Em ne dijminê Yekîtî ne. Em ne dijminê DAIŞ û CAŞ'ên bisilmanên Kurd in wek Elî Bapîr û heta nexêr. Divê em bizanibin ku evana ne dijminê min, evana nokerê dijminê min. Eger em bixwazin bizanibin rast û durist eva siyaseta Tirkiyeyê, eva siyaseta dewleta Iraqê, eva siyaseta dewleta Sûriyeyê, eva siyaseta dewleta ew dijminê min. Evana birayê me ne. Birayê me ne, ezîzê me ne ku wana de û wê vegerin 100%. Wê qismek here. Ava ew ê di sibinê vegerin. Ev spayek îro tu dibînî yan jî gorîlek tu dibînî li Kurdistana Rojava yan jî li Tirkiye yan jî ew ê hemû dibe hêza vedigerin. Ma DAIŞ'ê me tê bira te çiqas vegeriya? Belê. Mertev dijminê me bû. Doktor em gihiştin dawiya bernameya xwe. Berî ez bernameyê bi dawî bênim ez dixwazim vê pirsê ji te bikim wekû akademînasekî Rojavayê Kurdistanê wekû siyasetmedarekî li gor vê ezmûna xwe ya dirêj di siyasetê de şopandina rewşa siyasî li Kurdistanê li deverê li cîhanê bi giştî tu çi dixwazî peyamekê bo gelê Kurd bi taybet bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêjî? Ji bona miletê Kurd ez dixwazim bêjim hîç rojek ji seraserî min ji xwe li gora zanebûn û têgihiştina min di felsefa Rojhilata Navîn de ji 5000 sal heta îro di pirsa Kurdî jî û di pirsa cîhana siyem de hîç rojekê miletekî wiha şiyar û piştgirtî nehatî wek miletê Kurd di vê Rojhilata me yê Navîn de. Ji ber çi? Ji ber Kurd Temaşeyê jinê Kurd bike, temaşeyê jinê Ereba bike, Tirk û Farisa bike. Ew ev şiyarbûna han ki îro jinên Kurd dike desteyekî pir mezin di xebata me yê milî çarekirina me de ku îro di hîç nava van welatên din de wek nava Kurdistanê de hîç piştgirtinek wiha wekî îro ji Kurd re tê girtin û eger ne wiha ba ev dewletana bi carekê ve me nikarîbû xwe li ber Sûriye û Iraq û Îran bigirtana. Tiştê ez ji Kurda dixwazim nerm bin. Û dirûjmê dostaniyê li gel li gel Ereba, li gel Tirka em ne dijmin wek Berzanî dibêje Îraniya de û hê jî bête dihajbûna hemû miletê Rojhilata Navîn de. Dihajbûna wan de bi şêweyekî aşîtî û berjewendiyê hevbeşî li gel Ereba, li gel Tirka, li gel Farisa û ji bo xatirê çavê te jî li gel Îsraîl de. Evaya. Ez vê ji miletê xwe dixwazim. Doktor tu geşbînî bi paşeroja gelê Kurd? Ne bi serê geşbî ez ez bas gotine ne bi serê eqlê me bi serê bêeqliya dijminê me. Tu tu nikari wek têgihiştina min di felsefa mêjûyê de û di têgihiştina min di di xebata miletan de di mêjûya miletê Kurdistanê ji 5000 sal heta îro de hîç rojekê ji roja rê miletê Kurd wiha xwe nebûye. Hîç rojekê ji rêberê me wek îro bi qedr û qîmet nebû tevî hemû rêz ji bo tevan weke Mesûd weke weke serdaretiya dewleta roj jêrî. Ma gelo ew pêşewaziya gel Kurda têkin ji bal Fransa be, ji bal ji bal dewletên Kendavê be, yan jî ji bal Brîtanya be, yan jî ji bona ew pêwendiya ge dostaniya di navbera Mesûd û Biden de gelo ji vê meztir heye ge Biden ji Mesûd re bêje ez û tu her du bi saxî em ê Kurdistaneke azad bin. Ma gelo ji vê çawa bêne geşbîn? Ma ji vê meztir heye bê ji vê mizîkanî be û gava ez dibînim Bê çawa û çilo ev dewleta Îranê namîne. Li gor têkçûna xwe. Ev dewleta Iraqê ku tu dibînî namîne, ev dewleta Îran Sûriyê namîne û ev dewleta Tirkî li gora têgihiştina xwe. Ez gelekî geşbînim di dostaniya me û Tirka de. Gelek spas. Yê ji ber ku dewleteke millî diqazand. Mîjwa Tirka wilo dixwaze. Gava nare serî diguherin û ji ber vê yekê han jî ez wê vê dostaniya Kurd û Tirk Di peymana sala 1515 dibînin û divê em vê rengî ji miletê xwe re bêjin. Miletê xwe şer bikin. Belê em tirsin car caran jî girasiyê ji miletê xwe re bêjin ji ber girasî piçekî tirş û tal jî. Lê piştgirtina Kurd îro ro ji ba Rûsya tê piştgirtin, ji ba Amerîka tê piştgirtin, ji ba NATO ji ba dewletên Skandinavî, ji ba dewletên Kendavê û hê jî bêtir ji ba Îsraîl bê. Ma ji vê meselê camê re dibêjin, ne eşkere. Divê divê Îsraîlê yekem, Îsraîlê duwem. Bê qirkirin. Ev baş vê mesele hê ji vê mizgîn. Ka ber ana bikare a yekem qir bike bera ê me jî. Ji min pirsî. Tevlî vê rewşa nexweş û dilê me şikestî bi rastî te geşbîniyek da me jî doktor. Înşallah ev ev geşbîniya te dayî me miletê me Kurd li tevaya Kurdistanê geşbîn bî û hêviyê te û hêviyê hemî gelê Kurd cî bi cî bin û mafê gelê Kurd wan neçespandin. Gelek spas akademînas û siyasetmedarê Rojavaya Kurdistanê Doktor Muhammed Salih Cuma got mêvanê hevdîtina rêbaz bûyî. Ev geşbûna han bawer bikî ne wek geşbûnekî Kurdekê ez dibînim nexêr. Yanî ne tê bîj dilbijandinek. Têgihiştina min di felsefa 5000 sal mêjûa Kurdistanê Rojhilatê. Ez vê dixwazim bê. Dibe kesî ji me kevrê rastî nîne birayê min. Bes ew tiştê di têgihiştina xwe de nîbû. Kes serê we baş neke serê we jî baş neke. Rast. Gelek spas Doktor Mihemed Salih Cuma got mêvanê hevdîtina rêbaz bûyî. Bi rastî ez gelek kêfxweş im got mêvanê min bû jî. Guhdar û şopînerên me hêja em gelekî spasiya we jî dikin li ser şopandina me di vê hevdîtina rêbaza di vê xelekê de. Xeleka me îro bi dawî hat ta xelekeke din û bimênin di xweşiyê de. Her şad bin.